Li Elmanyayê jî di encama şewatekê de penaberekî Rojavayê Kurdistanê xelkê Efrînê jiyana xwe ji dest da. Jêdereke agahdar taybet ji bo Rêbaz News da zanîn, ciwanê Kurd yê penaber Mihemed Şêxo Êşe xelkê gundê Brêmce yê ser bi navçeya Mabata a Efrînê ve di dema ku seredana hevalekî xwe dikir li Frankfurta Elmanî agir bi mala hevalê wî ket û di encamê de Mihemed jiyana xwe ji dest da. Hevalê wî jî bi tundî şewitî û birîndar ket û ji bo nexweşxaneyê hate veguhestin. Jêderê amaje kir ku Mihemed 21 salî ye, bi tena xwe penaberî Elmanyayê bûye, dijî û malbata wî jî li Efrînê dimîne. Ji destpêka pêla penaberiyê de bo Herêma Kurdistanê û welatên derdora Sûriye û Ewropayê bi dehan ciwanên Kurd bûne qurbaniya bûyerên trafîkê û ketina ji avahiyan û xenqandina di çeman de û şewatan de.